tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Ji Radyoya Dengê Gel bernameya Dengê Berxwedanê silav û rêz guhdarên hêja. Hemû roj û çaxên we xweş be. Îro salvegera Rêberê Gelê Kurd Rêber Apo, salvegera wî ya ku dikeve 55 salî. Belê li her derê jî sal di salvegera wî de rojbûyîna wî de pîrozbahî têne kirin, çalakî têne lidarxistin. Di van roja de jî li gelek deveran jî ev salvegerên û rojbûyîna wî jî berdewam tê pîrozkirin ji ber ku mirovahiya pêşverû bi rêberekî wisa ku bi roleke dîrokî radibe şanaz e. Belê guhdarên hêja di destpêkê herikîna bernameya me de em ê ji we re ragihînin îro di derbarê pirtûka Sosyoloca Azadiyê ya Rêber Apo em beşekî guhdarî dikin. Ya duyemîn jî di derbarê meşa ber bi Amarayê ve rojnamevan Ozgur Değer wê tevlî weşana me be di derbarê pîrozbayên rojbûyîna Rêber Apo li Ruha li herêma Amarayê wê agahiyên dawî ji me re ragihîne. Girtiyên ji doza pkk û PAJK'ê di derbarê girava birçîbûnê de ku ji 27 Mijdara 2023 ve 23 ve hat dimeşînin daxuyanî dan. Her wiha di derbarê tecrîda li zindanan jî û rewşa girtiyan û rojbûyîna Rêber Apo de dayika Meryem Soylu ji Amedê beşdarî weşana me dibe. Girtiyên siyasî li girtîgeha Tîpe L ya Espyê name ji Meclisa Tirk û partiyên siyasî re şandine ji bo rakirina tecrîda li ser Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan û bang kirin ku bi bipersiyarî bi berpirsyariyên xwe rabin. Dîsa ji Gulbihar Çetîn nameyekê ji bo Fexredîn Kocakaya ku li Girtîgeha Tîpe F a Boloyê dimîne nameyek şandiye û herî dawî tûra nûçeyên girtî û girtîgehan yên vê hefteyê em bi we re parve dikin. Bernameya me dest pê dike. Yekîtî xwe xurt bikin. Hemû parçe bira yek bin. Va heqê me ye û firsendeke jî li pêşiya me ye. Û partiyê Kurd jî hûn bi xwe pir in, bi xwe bawer bin, bi israr bin, îmana we heye, keda we heye heta dawiyê şixulandin bidin. Eger me Kurda xwe bi yek kira, bakur bajûr me bi hev da, me ji Iraqê jî pir tişt qezenc bikira, me ji Îranê jî pir tişt qezenc bikira. Hink bi dostayî, hink bi îtîfaq û hink jî bi zora xwe me ji Tirkiyê me bi tir hink tişt qezenc bikirana. Belê guhdarên hêja çawa me herikîna bernameya xwe da diyarkirin di destpêkê de Beşeke ji pirtûka Sosyoloca Azadiyê ya Rêber Apo em ê bi hev re guhdarî bikin. Li Misirê qebîleyeke Îbrî pêk tê, lê di rewşa nîvkoleyan de ye. Ji vê gelekî ne biste û bêzar in. Mîna ku Fîrewn şûna Nemrûd girtibe. Dixwazin ji wî jî xilas bibin. Pêşengiya hîcretê vê carê wê Mûsa bike. Dîrok nêzû 1300 î berî zayînê ye. Di pirtûka pîroz de ev gavavêtin û derketin bi mûcîzeyan bar kiriye. Dişibe gavavêtin û derketina Birahîm, veger dîsa ber bi welatê Ken'an e. Li gorî Misrê welatê Ken'an mîna cenneta soza wê hatiye dayîn e. Xwedayê lê digerin li çiyayê Sînayê ango Tûrî Sîna, Bi deh fermanên zelal û vebirî bang li qebîleyê dike. Deh ferman bernameya siyasî û rêzikên rêxistinbûnê ne û ya rastî qebîle di encama ezmûn û tecrûbeyên xwe yên demeke dirêj de gihiştibû wan. Qebîle 100% dînê Nemrûd û Fîrewnan diterikîne û dînê xwe yê etnîk ango bername û fikra xwe ya dinyayê dadimezrîne. Pirtûka pîroz bi dengekî xwedayî dûr û dirêj qala pêvajoyên piştre dike. Li pêşberî me êdî ne çîrokên mîtolojîk ên mîna li Sumer û Misrê, lê rêzikên dînê yên vebirî rast hene. Di dîroka dînan de ev rewş tê maneya şoreşa mezin. Li gorî dema xwe tê maneya şoreşa fikra mezin. Lêkolîn nîşan didin ku rêwresma Ibrî yek ji çavkaniyên bîr û hafizayê yên herî pêşketî yên Rojhilata Navîn e. Qinyeta min a şexsî ew e, Ibraniyan bi xwe mîtolojiya Sumer û Misrê bi şêweyê dîn veguherandine vegotinê. Tevahiya pêvajoyên dîrokê ji çavkaniyên Zerdeşt, Babîl, Fenîke, Hûrrî û Grekan li vê vegotinê zêde kir û pirtûka pîroz pêş de birin. Divê nê ji bîr kirin ku pirtûka pîroz cara pêşî di dema 700 600 berî zayînê de hatiye berhevkirin tomarkirin. Beriya wê ti çavkaniyeke nivîskî nîne. Ez vê xisûsê divê bi girîngî diyar bikim. Cihû tevahiya dîrokê bi tenê sermaye û pere nadin hev, berhev nakin. Bi awayekî herî jêhatî îdeolojî û zanist û zanînê jî berhev dikin, kom dikin. Bêhêzbûna xwe ya ji aliyê hejmarê ve bi van du danehevên stratejîk li nava dinyayê vediguherînin hêzê. Etnîsîteya cihû, ango berê qebîle roja me ya îro netewe, ne bi tenê di roja me ya îro de, tevahiya dîrokê bi saya van her du danehevan, Temîl peravên desthilatdariyê û mertebeyên stratejîk karîbû bibe xwediyê jiyaneke payeberz. Lê pirsgirêkên xeternak û felaketên bi serê wan de jî hatin, ji nêz ve bi van rastiyan re têkildar in. Bêguman em sermaye û zanînê hêz desthilatdarî û desthilatdariyê jî weke yekdestdariya sermaye û zanînê di xwendina dîrok û aktualîteyê de timî bikin rêbaz, Wê pirsgirêka civakî hê zêdetir bi awayekî zelal û rastî were fêhmkirin. Ez ê zêdetir di beşê şaristaniya demokratîk de bînim ziman ka dînên Brahîmî di pirsgirêkên mezin ên civaka dîrokî de çareserker bûne, ji lewra ez ê li vir bi kurtî hûr bikolim bê ka zêdetir çiqasî rê li pirsgirêkên civakî dîrokî yên tevlîhev vekirine. Ehdî Atîk piştî Mûsa bi şêweyê rêber, rahib, pêxember, hukimdaran, pêxemberan û nivîskaran rêz dike diçe. Hê piştre jî mirov dikare beşê ronakbîr û zanyaran lê zêde bike. Wer tê fêhmkirin ku ji tevahiya zanyartiyên çavkaniya xwe mîtolojiyên Sumer û Misrê re pêxembertî tê gotin. Ehdî Atîk bi vî awayî tê şîrovekirin. Wezîfeya bingehîn a pêxemberan ew e, Ji pirsgirêkên civakî yên mislên wan nedîtî yên yekdestsariya şaristaniyê pêk anîne çareser bikin. Daneheva sermaye berhemê zêde bi darê zorê ya eskerî û bi xebata bi darê zorê tê bidestxistin, eger em vê timî li ber çavan bigirin, ketina ser hev a pirsgirêkên bûne mîna çiyan wê baş bê fêmkirin. Ji ber vê rastiyê di nava beşên civakê de ku bi pirsgirêkên giran dixeniqin, pêxemberî weke bersêvekê holan dide û derdikeve holê. Eger em li wesfê sazîbûnê bi vî rengî serwext bibin, Ev yek wê xwendina me ya dîrokê zelaltir bike. Bernameya siyasî û îdeolojîk a Mûsa piştî mirina wî bi 300 salan nêzî salên hezarî berî zayînê di bin hukimdariya pêxember Saûl, Dawid, Silêman de rê li dewleteke hûrik vekir. Piştî ku ew qasî ji bo ew çend pirsgirêkên giran ên civakî têkoşiyan, di dawiyê de amûrê çareseriyê ye dîtin ji amûrê desthilatdarî û dewletê wêdetir ti amûr nebû. Gelekî eşkere ye ku Ev dewlet ji dewleta Atînayê demokratîk nîne. Dîsa eşkere ye ku ev dewlet li gorî rêwresma dewletê ya Misr û Babîl Asûrê ya ku ew demeke dirêj di nava wê de man gelekî qes û bêçareserî ye. Baş e, di rêwresma Brahîmî de çima ewqasî li ser dewletê tê sekinîn? Ji ber ku vedîtineke pêxemberan e ji ber wê. Ji endamên xwe re Erdên weke cennetê soza wan hatiye dayîn diyarî dike. Tê zanîn ku dewleta Cihû ya pêşî piştî demeke kin di encama dagirkerî û pevçûnên li ser desthilatdariyê de hilweşiya. Gelekî dişibe Îsraîla piştî 3000 salan li heman şûna wê hatiye damezrandin. Lê dîsa jî divê mirov girîngiyê bi vê avakirina pêxemberan bide. Bandora wê tevahiya dîrokê ji ser desthilatdariyên şaristaniya navendî ti demê kêm nebû. Nexasim bi rêya îdeolojîk û sermayeya pereyî gelekî bi bandor bûye. Rêûresma Hezretî Îsa dibe duyemîn dînê girîng ê Brahîmî. Ji guloka pirsgirêkan re ku dagirkeriya Romayî bûye sedema wan, pêşkêşkirina peyamekê ye. Navekî din ê Îsa Mesîh e, ango Xelaskar e. Ev ekola salê mîladî bi xwe de destpêkirin weke partiya pêşiya ekomonîk a beşên xizan û proleterên lumpen ên Romayê were binavkirin di cîh de ye. Ji karektera milîtan a tevgera Mûsa dûr e. Mirov dikare bibêje ji beşê jêr ê qabîleya Ibrî derketiye. Di rewşekê de ku qabîleyê jêhatîbûna xwe ya di warê çareseriyê de ji dest daye, Çînîbûn, bajarbûn û desthilatdarbûnê nirxên komunî têra xwe kurmî kirine, weke berhemê şert û mercên berbiçav derketiye holê. Rengê xwe yê çînî û gerdûnî ji van şert û mercan digre. Di wê demê de ji hevdeketinên bi heman rengî yên qebîle û qewman li rojhilatê Derya Spî bi lez dibin. Grek, Asûr, Babîl û herî dawî tevgera kolonî ya Romayê gelek qebîle, bêkar û girseyên xizanan li naverastê birçî û bêcîhwar hiştin. Pir zêde gera li xelaskar û xwedayekî heye. Eşkere ye ku tevgera Îsa îfadeyeke kolektîf a van lêgerînan e. Ji xwe ji xwe re peyam dibêje. Ehdî Atîk weke Ehdî Cedîd ango Încîlê tê nûkirin. Ziman û çanda şaristaniya demê Asûr-Aramî, Babîl-Keldanî, Grek-Helenî û Cihû-Îbranî ye. Latîniya Romayê hê nû çêdibe. Tê gotin zimanê Îsa Aramî ye. Helenî di dema Helenîstîk de li herêmê gelekî belav bûye. Aramî hezar sal e ku li herêmê zimanê çand û bazirganiyê ye. Helenî jî van xisletên xwe paşê bi dest dixe. Îbrî ji wer tê fêmkirin ku zimanê metnên pîroz e. Latînî hê nû weke zimanê rêveberiya nû cih dibîne. Em hê li şopên erebî rast nayên. Em dibînin di nava qebîleyên çolê de pêşketiye li nîvgirava Erebistanê bi bajarbûnê re vediguhere zimanê şaristaniyê. Dagirkirina wî ya herêmê wê bi şoreşa Îslamê pêk bê. Tevî ku em li şopên zaravayên farisiyê rast tên jî ew rewşa xwe ya pêşketî li sîstema çiyayên Toros-Zagrosê û navenda şaristaniya Pers-Sasanî dijîn. Her wiha di serî de Sumerî û Qibtiya Misrê gelek çand û ziman hene bi bandora şaristaniya navendî ji hev de dikevin û ji holê radibin. Zimanê Ermenî jî her diçe bandorê li herêmê dike. Li herêmê du desthilatdariyên hegemonîk hene, yek çavkaniya xwe rojhilat, a din jî rojava ye. Împaratoriya Navend Îtalya Roma, Împaratoriya Sasanî ya Navend Îran Qafqas e. Xwelihevrakişandina wan bi tevahiya leza xwe dewam dike. Şaristaniya 3000 salî ya Navend Mezopotamya cara pêşî ye ku derketiye derveyî herêmê û di navbera her du şaristaniyên mezin ên hegemonîk de parvekirî mîrateya xwe dewam dike. Şerên di navbera wan de bi xwe li ser mîrateya şaristaniya Mezopotamyayê ye û gelekî dijwar e. Belkî jî di dîrokê de têkoşîna hegemonya ya herî domdar û zêde di vê demê de pêk hatiye. Mirov dikare Skender û piştî wî weke rawunda pêşiya vî şerî şîrove bike. Ji bo navenda şaristaniyê bikeve destê Rojavayê hê gelek zeman heye. Lê dîsa jî eşkere ye ku ji bo vê gavên destpêkê têne avêtin. Di Împaratoriya Romayê de felsefeya Grek, di Împaratoriya Pers Sasanî de jî doktrîna Zerdeşt em dibînin ku ji pirsgirêkên çavkaniya xwe yekdestdariyên her du şaristaniyan in nikarin bibin çareserî. Ji xwe rastiya şer çaresernebûnê destnîşan dike. Derfet û îmkanên nirxê zêde yê bi sînor mayî dihêle ku yekdestdariyên ji aliyê hejmar û naverokê ve mezin û pir dibin şer weke rêbaza herî baş a danehevê bibînin. Di dîroka şaristaniyan de şer bi awayekî amûrên daneheva sermaye û desthilatdariyê ne. Ango ti têkiliya wan bi çîrokên qehremaniyê re yên bûne efsane nîne. Ev. Di vê xebatê de dikeve aliyê propagandayê. Bi tarîfa xwe ya herî manedar, şerên roja me ya îro jî di navê de, di tehlîla dawî de eşkere ye ku şer amûrê destguhertina sermaye û desthilatdariyê ye. Ji lewra wexta ku em ê dîrokê bixwînin a divê ti carî neyê ji bîrkirin ew e, Di navenda hêza herî bingehîn a hilberînê û têkiliyên wê de rol digire. Bê guman şerên bergirî û parastinê hene, armanca wan erdên di dest de, têkilî û hêzên din ên hilberînê, azadiyê, bi kurtî nasnameya civakê, ji bo vê jî avahiya polîtîk û exlaqî û eger hebe demokrasiya wê diparêze. Ji vê rastiyê rewabûna xwe digire. Gelek caran tê gotin şerên yekdestdariyê di dîroka şaristaniyê de bi erka motorekê rabûne. Ev ji aliyê ku rê li ber teknolojiyeke jêhatîtir û nûbûnên rêxistinî çalakî vekirine rast e. Lê divê mirov zanibe ku ew bi xwe fenomenên herî li derveyî civakê heta li derveyî xwezayê ne û ji hovîtiyê jî wêdetir in. Dîsa jî ji ber ku amûrê yekdestdariyê ne, çavkaniya xwe civak in. Lê ji bo ku civakê ji civakbûnê derxin, van çavkaniyan diqedînin. Belê guhdarê hêja ev jî beşeke ji pirtûka Sosyolojiya Azadiya Rêber Apo bû. Niha em ê berê xwe bidin Amarayê li ser xeta telefonê rojnamevan Oznûr Deyer heye. Em ê agahiyên dawî di derbarê 75 salemîn rojbûyîna Rêber Apo ye. Li wir pîrozbahî, li wir çalakî heye. Ew ê agahiyên dawî rojnamevan Oznûr Deyer ji me re ragîne. Hevala Oznûr tu bi xêr hatî weşana me, roja te bi xêr. Merheba, dem baş. Dem baş. Oznûr li cem te çi heye niha di derbarê wê pîrozbahiyê em bêjin rojbûyîna Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ku ev 75 sal e rojbûyîna wî li wir li Amarayê çalakiya ku tê lidarxistin ku bi hezaran gel, welatiyên Kurd û her wiha dayikên Kurd berê xwe dane wê deverê. Ka agahiyên dawî li cem te çi heye fermo? Belê, berê ez dest pê bikim ez dixwazim vêya bînim ser ziman ku di hundirê van du mehê dawiyê taybet mehek dawiyê ji heştê Adarê bigirin heta 21 Adarê li dû 21 Adarê heta 31 Adarê berxwedana gelê Kurd li her deverê Bakurê Kurdistanê didomiya. Ez karim vêya bêjim taybet rihê Newrozê 21 Adarê li qada Newroza Amedê û her wekî din li hemû bajarê Bakurê Kurdistanê ku pêk hat li ser azadiya rêberê wan bûn li her qada bangewazî kirin ku em azadiya serokê xwe em azadiya rêberê xwe dixwazin bi wê hêstewariyê bi wê seknê û bi wê vînê îro jî rojbûna a 75emîn a Birêz Abdullah Ocalan tê pîrozkirin. Destê sibê zû ji gelek bajarê Bakurê Kurdistan û ji gelek bajarê Tirkî bi sedan kes hatin berê xwe dan ber bi Rihayê, ber bi Xelfetiyê û ber bi Amarayê. Ez karim bêjim taybet dayikên aşitiyê ji Amedê bigirin heta Mêrdînê, ji Rihayê bigirin heta Mêrsînê û her wekî din gelek bajarê Bakurê Kurdistanê û gelek bajarê Tirkî dayikên aşitiyê bi rê ketin û xwe gîhaştin Rihayê. Her wekî din gelek sazî û dezgehên demokratîk yên sivîl jî beşdarî vê çalakiyê, beşdarî vê pîrozbahiyê bûn. DBP, DEM Partî, TJA, MEK-TUHAD-FED û her wekî din gelek sazî beşdarî vê pîrozbahiyê bûn. Rêveberiyê saziyan beşdar bûn. Her wekî din kesên ku hatine hilbijartin, hevşaredarên ku hatine hilbijartin berê xwe dan Amara û ber bi rojbûna serokê xwe pîroz bikin ve biçin. Em hîna negihîştîne Amara destpêkê li navçeya Pirsûsê ya Rihayê mehella Elîgorê daxuyaniyek çapemeniyê hat lidarxistin. Daxuyaniyek bi girseyî bû. Li wê derê hevseroka DBP ya giştî Çîdem Kiliçgun Uçar axivî û got, Îro rihê me bi Amara ye, îro em ê berê xwe bidin ber bi tavê, ber bi Amareyê û veya anî ser ziman ku Erdogan berî niha gotibû ku ji bo pêvajoya 2013 û 2015 ser pêvajoya çareseriyê gotibû ku me pêvajoya çareseriyê xistiye Derin Dondurucu lê belê îro Çîdem Kiliçgun Uçar anî ziman ku gelê me bi sekna xwe, bi vîna xwe û bi daxwaziya xwe di 31 Adarê de pêvajoya çareseriyê ji donduruciyê derxistiye û ber bi azadiya serokê xwe ve diçe. Bi vî rengî jî aslında carek din xwasteka azadiya Birêz Abdullah Ocalan carek din li Rihayê li bajarê wî hat ser ziman. Bi vî rengî jî dîsa di berdevamiya axaftinê de got ku pêwîst e girtîgeha Îmralı lez bi lez were girtin û Birêz Abdullah Ocalan li ser masê carek din rûnê ku aşitî û demokrasî were hem Kurdistanê hem jî tevahiya Tirkî. Di vê derê de du daxuyaniyê girse bi rê ketin ber bi Amara diçin. Hîna em di rê de ne konvoyek girseyê heye ber bi Amara ve em diçin. Niha ez karim vana parve bikim. Baş e bi kurtî ez dixwazim vê bipirsim dema me jî zêde tune ye em dixwazin bi kurtî tê ji me re agahî eger ku hebe li cem te ji niha û pê ve li Amarayê çi bername hene wê çi li wir pêşkêşî hebin pîrozbahî wê bi çi rengî bi rê ve bi derbarê wê de agahî li cem te heye bernameya pîrozbahiyê? Belê, ji xwe ez karim veya bêjim yanî dewleta Tirk û leşkerê dewleta Tirk gelek astengî jî xwestin derxin. Niha dema ku em di konvoyê de jî bûn gelek astengî xwestin derxin, gel xwestin asteng bikin û ji bo ku neçin negihîşin amara çi ji destê wan hatin kirin lê girseyek bi biryar li vê derê heye. Lê belê ez karim vê agahiyê bidim we wek Her sal çêdibe, îsal jî dîsa gundê Amara dorpêç kirine. Du roj berê gund derdora gund dorpêç kiribûn û nedihiştin ku kes hem têkeve gund hem jî kes ji gund derkeve. Naskarim veya bêjim di nav girseya konvoya ku em tê de ne Omer Ocalan jî heye, parlamenterê Rihayê ê dem Partiyê Omer Ocalan bi girsê re ye lê ez karim bêjim Birayê Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan, Mehmet Ocalan û hemû malbata wî niha çûne mala mala ku Birêz Abdullah Ocalan jê ji lê dayik bûye. Li wê derê wê pîrozbahî were lidarxistin. Niha malbat ji xwe li wê derê ye hem Mehmet Ocalan û hem jî xwarzî û birazî û wekî din hemû malbat li wê derê civiyane û bendî girseyên ku bi hev re pîrozbahiya 75emîn a Birêz Abdullah Ocalan rojbûna wî bikin. Belê, rojnamevan Oznur Deyer ji bo van agahiyên te dayî em gelek spas dikin, xebat xweş. Spas dem baş. Belê guhdarên hêja agahiyên dawî em dizanin niha astengî heye li derdora Amarayê polîsan hewl didin digirin naxwazin ew pîrozbayî bê kirin 75 sal rojbûyîna Rêberê Rêber Apo ku li Amarayê pîrozbayî tê lidarxistin ji dem Partiyê bigire gelek sazî partî parlamenterê Ruhayê Birêz Omer Ocalan û her wiha birayê Rêberê Gelê Kurd Rêber Apo Mehmet Ocalan û malbata wî jî li wê deverê amade ne dixwazin vê pîrozbayê bê lidarxistin. Ev pîrozbaya rojbûyîna gelê Kurd e, ji bo vê jî gelê Kurd ewqasî li rêberê xwe bi xwedî derdikeve. Berê em ê dewam bikin niha di rêzê de jî girtiyên ji doza pkk û PAJK'ê li girtîgehên Tirkiye daxuyanî danin ku wê çalakiyên xwe berdewam bikin ji çarê Nîsanê û pê vê wê bi rengekî dî ji bo azadiya Rêber Apo û çareseriya pirsgirêka Kurd wê çalakiyên xwe derbasî qonaxekê din bikin. Em ê bi hev re li vê daxuyaniyê guhdarî bikin. Girtiyên ji doza pkk û PAJK'ê di derbarê greva birçîbûnê de ku ji 27 Mijdara 2023 ve dimeşînin daxuyanî dan. Li ser navê girtiyan Deniz Kaya daxuyanî da û got ew ê ji çarê Nîsanê û pê ve telefon û serdana malbatan boykot bikin. Daxuyaniya girtiyên ji doza pkk û PAJK'ê wiha ye, Pêngava bi dirûşmeya Azadî ji Rêber Apo re çareseriya demokratîk ji pirsgirêka Kurd re dest pê kir, wekeaniya zindanê em di 27 Mijdara 2023 de bi çalakiya greva birçîbûnê ya dorveger û çalakiyên cuda tevlî bûn. Me ragihandibû em ê li gorî rewşê rêbaza çalakiyên xwe diyar bikin. Çalakiya me ya greva birçîbûnê ya ji bo azadiyê û gavavêtina ji bo demokrasiyê bi çarê Nîsanê rojbûna Rêberê me re gihiştiye qonaxeke nû. Dadgehên mîtînger faşîst, cihêkar û nijetperest bi têra xwe teşhîr bûne û dema mijar dibe rastiya Kurdan qanûnên xwe jî nas nakin. Lewma weke girtiyan me pêwîstî pê dît ku dadgehên mîtîngeriyê boykot bikin. Axaftina bi telefonê ya heftane û serdanên malbatan jî boykot bikin. Di çerçeveya dilsoziya bi Rêber Apo re divê wateyeke bi vî rengî li rojbûna çarê Nîsanê bê kirin. Weke gava destpêkê ya xeta berxwedan, isyan û avakirinê bê dîtin. Di serî de malbatên me, bila gelên me hemû zanibin bi vê têgihiştinê me biryar dane bi telefon neaxifin û tevlî serdanê nebin. Her mirovekî xwedî wesfa mirovbûyînê divê fêm bike bê neaxaftin û nedîtina mirovên jê hez dike tê çi wateyê. Deniz Kaya di derbarê hilbijartinên xwecihî û serkeftina gel de jî wiha got, Di serî de xelkê me yê Wanê ji bo tanê heta Serhedê gelê me bi agirê azadî û isyanê xwedî li hevşaredarên xwe derdikeve ku îradeya wan a siyasî ye û bersiva pêwîst dide çeteyên faşist. Em bang li gel û dostan dikin li dora vê berxwedana azadiyê bibin yek, tekoşîna berxwedanê ya li Botan û Serhedê mezin bikin. Gelên me li dora paradîgma û felsefeya azadiyê ya Rêber Apo ji bo xwe û gelan şer dike û têdikoşe. Ji ber vê sedemê êrîşê Rêber Apo dikin û wî tecrîd dikin. Rêber Apo gelê Kurd bi xwe ye. Şênbûna Kurdê azad e. Deniz Kaya berxwedana girtiyan silav kir. Mutlak Tuzunê ku li girtîgehê ji ber nexweşiyê şehîd bû bi bîr anî û wiha got, Rijbûna 75an a rêberê xwe lehengiya kedê ya mezin bi hezkirin û dilsoziyeke mezin silav dikin. Çarê Nîsanê di serî de Rêber Apo li şehîdên tekoşîna azadiyê li gerîlayên bi fedaî şer dikin li gelê me û gelan pîroz dikin. Em pêngava xwe ya ji bo Rêber Apo re azadî pirsgirêka Kurd re çareserî ji çarê Nîsanê û pê ve bi dirûşmeya Jiyana bi Rêberê xwe re ya di heman şertî de bi boykotkirina dadgeh, serdana malbatê û axaftina bi telefonê bimeşînin. Em bang li gelê xwe dikin li ser xeta avakirin, isyan û berxwedana azadiyê li her qadê biparêzin, xwedî lê derkevin. Em hevalê xwe Mutlak Tuzun ê li Girtîgeha Tîpa T a Akhisar a Manîsayê nexweş ket û şehîd bû, bi rêzdarî hezkirin û minnet bi bîr tînin. Belê gudarên ja em berê xwe didin Amedê, niha dayika Meryem Soylu ku yek ji çalagerên tevlî Newbeta Edaletê dibin, Bi taybetî jî îro 75 sal rojbûyîna Rêber Apo ye li her derê di çalakiyan de têne pîrozkirin. Niha dayika Meryem li ser xeta telefonê amade ye. Dayê tu bi xêr hatî weşana me dem baş. Xêra Xwedê li we be. Ser çava. Dema hûn sax bin. Her bijî. Yanî rojbûna rojbûna serokatî li gelê Kurd bi tûnê gelê Kurd pîroz kibe û bibe wesîla aşîtî û azadî û yanî bi rastî jî Rêberê gelê Kurd em awa wan em hatine ava ya di serê sibê de em hatine me ber nadin awa em li viranê li ser berva tawane yanî tehemila wî Ji bo ku gelê me çû ser çimê û derkî lê xistiye, tehemula wî ji gelê me re tinîne, rê neda me, em wa bi her hal de difatilin jî û em serketine, înşellah serketin a me ye û xebekek min jî di do heye zetan zetan êdî ê ê girtîgê jî wê her hal de êdî wê dernekevin. Hevdîtina. Duruşê dernekevin têlefûnê bi xebera we ji xwe jê heye. Belê. Yanî û herhalde wê gerewa ekê edaleta nobetê û gerewa birçîbûnê herhalde wê biqedînin. Û la yanî bi rastî jî yanî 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 Belê kerem ke. Yanî yanî tirsik yanî bi rastî tirsik jî heye ez nizanim pê yanî gere Gere vê no bi vê edaleta nobetê îca gere bifatilînin ez dibêjim yanî kurdik li ku dibe bira bibe ji boy ji boy serokatî gere derkevin dîsa derkevin kolana ji boy azadiya rêberê gelê kurd gere derkevin kolana yanî wisa nebe dij em qarşî dijminkî wisa wahşînin Ti tehemila wî ji kurdan re tune, tehemila wî ji însanetiyê re tune, ti mafê xwe ji însanetiyê negirtiye. Yanî bi rastî jî ez yanî ez vê dibêjim. Yanî. Belê. Belê ez ê pirsekê ji we bikim dayê niha li Amarayê çalakî tê lidarxistin ji bo 75 sal rojbûyîna Rêber Apoyê li wir gel berê xwe dayî wê herêmê li wir jî astengî heye. Belê ji bo. Ez xwe ve li vir astengî heye yanî pê nehiştine qe nehiştine yanî eva tam nêzîkî nêzîkî saet nîvkî ew em li vir temam yanî ser va ser va cadeyên em ber Sûricê ne nehiştin heval dew ayo gel fatilî ne nehiştin ku yanî em em diçin Sûricê em em ê dîsa fatilin merkeza Sûricê û li wê heval de dîsa wê daxuyanîkî bidin. Yanî tehemila wan bi rastî ji kurdan re tinîne, tehemila wan ji însanetiyê re tinîne. Lê belê kurda jî wela şeqamkî tam bi lezet li wan xistin û kurda kurda heyfa xwe tola xwe ji wan standin ew ne li bendê bûn. Ew ne li bendê û demekî wê kurd yanî yanî wê kurd wê wê ew kê wê ji wan bistînin. Yanî ji wê bonê dîsa jî qidûsî bûne. Tehemila wan tune. Çimkî tehemila wan ji însanetiyê re tinîne. Tehemila wan ji mervatiyê re tinîne. Yanî. Tehemula wan ji Kurdan re tinîne yanî em dikarin wiya bibêjin. Baş e, baş e dayê di herî dawî em dixwazin peyama we di vê rojbûyîna Rêber Apo de ku 75 sal in her wiha ji bo tekoşîna azadiyê ku li gelek deveran çalakî tê lidarxistin gelê Kurd xwedî li berxwedanê bi berxwedana xwe xwedî li nirxê xwe derdikeve. Peyama we, gotina we ya dawî di vê rojê de. Yanî peyama me yê dawî ev e. Yanî em peyama me yê dawî ev e heval em dibêjin her însankî kurdik li ku dibe bira bibe yanî însanê me li ku dibin bira bibin yanî ji bo ku vê tecrîta ser Rêberê Gelê Kurd bişkênin gere dîsa jî bêdeng nemînin dîsa jî gere tem derkevin kolana bi derkevin yanî çi dibe bira bibe gere vê tecrîtê heta ku neşkênin Gerek ker ti kurdkî di mala xwe de ranezê, gerek ti kurdkî serê xwe rehet daneyne, gerek heta ku em tecrîta ser Rêberê Gelê Kurd de heta em neşkênin, yanî daxwaziya min ev e weke dayikî, daxwaziya min ev e weke dayikî nobeta edaletê yanî daxwaziya min ev e, zetan ê ê zindanê jî zetan gerewa xwe yê birçîbûnê belkî qedandine, yanî ez hîvî bikim ku demekî Yanî çalakiyê wan nefetilin tiştî ew jî yanî em naxwazin demekî cinazî ji zindana derkevin bi rastî ser yanî gelê Kurd yanî nikare demekî îdî vê vê êşê û êşa giran jî ragire dayik nikare lê belê demkî berî demkî gere em li rêberê gelê Kurd em xwedî derkevin û dîsa jî ez dibêm silav rêz ji we re hevalê me jî vana li venê ew jî silav rêz ji we re dişînin weke tu xeberê te yê kewkê te hebe tu dikarî Belê, belê dayê Meryem Soylu em gelek spas dikin ji bo beşdariya we, ji bo we û ji bo hemû çalagerên li na di çalakiyan de ne em serkeftinê ji we re dixwazin, em dibêjin bimînin di xweşiyê de dem baş. Ser çavê min re hûn jî bimînin di xêr xweşiyê de serkeftin înşallah serkeftin a kurda ye îş serkeftin serkeftin. Belê gelek spas. Belê gudarê hêja me dayê Meryem Soylu ku yek ji çalagerên Newbeta Edaletê yê bi xwe jî xwestin berê xwe bidin Amarayê lê rastî astengiyên dewletê bêtehemûliya wan li hember pîrozbayên birojbûyîna 75 saliya Rêber Apo ye. Di her derê de niha israra gel heye ku xwedî li rêberê xwe derkevin li dijî tecrîdê helwest nîşan bidin. Her wiha me bi bîr xist jî ku li zindanan jî çalakiyê di çarê Nîsanê û şûn ve veguheriye berxwedaneke ku boykotkirina dadgehên dewletê, sîstema dewleta dagirker her wiha bi biryarên tecrîdê jî hatiye şermezarkirin. Belê em niha berdewam dikin girtiyên siyasî jî ê di rojevê de yê bi xwe girtiyên siyasî yên li girtîgeha Tîpa L ya SPA'yê name ji Meclisa Tirk re û partiyên siyasî re şandine ji bo rakirina tecrîda li ser Rêber Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan bang kirin ku ev meclis û partiyên siyasî bi erk û berpirsyariyê xwe re bibin. 14 girtiyên siyasî yên li girtîgeha Tîpa L SPA ya Giresunê dimînin ji Serokatiya Meclis, û dem Partî, akp, chp û Partiya Saadetê re name şandin. Di nameya xwe de girtiyan xwestin ku ji bo rakirina tecrîda li ser Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan û çareserkirina pirsgirêka Kurd a bi riyên demokratîk berpirsyariyê li xwe bigirin. Name ji hêla Metîn Uyar, Ridwan Demir, Baba Akturk, Yehya Güneş, Abdulwahab Işıklı, Îsa Araslan, Adil Başaran, Hebûn Ulaş, Aydin Oğuz, Mehmet Acar, Fuat Taşkin, Abdulselam Şêxmûs, Abdullah Ecer û Şêxmûs Koç ve hatiye şandin wiha ye. Geşedanên li Rojhilata Navîn û Tirkiye û pirsgirikên krîz û krîz rê li ber vekirin tenê dikare bi rêbazên çareseriya demokratîk ên berfireh were çareserkirin. Bi rol û hewldanên Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan ên di vê mijarê de tê zanîn. Lê belê Birêz Ocalan ev 25 sal in li girtîgeha Girava Îmraliyê tê ragirtin, tecrîdeke giran li ser wî heye û sepandinên dijdemokratîk lê tê ferzkirin. Vê yekê ji çareseriyê zêdetir rê li ber neçareseriyê vekir. Mixabin fatûreya sepandinên dijdemokratîk ên li Îmraliyê li dijî Birêz Ocalan di meriyetê de ne, ku gav bi gav li seranserî welêt hatine belavkirin, gelên Tirkiye didin. Eşkere ye ku sedema sereke ya krîzên siyasî, hiqûqî, aborî û civakî yên em niha dijîn polîtîkayên ewlehîperest û dijdemokratîk ên ku navenda wan Îmraliyê ye û li seranserî welêt hatine belavkirin. Ji ber vê sedemê çareseriya demokratîk a pirsgirika Kurd dê ji rastiya dîrokî û rojane ya welatê me re bibe bersiv. Di heman demê de dê rê li ber pêşketina demokratîk û azad a gelên me veke. Bi vê bûneyê ji bo Birêz Abdullah Ocalan bikaribe hewldanên xwe yên ji bo çareseriya demokratîk û aştiyê bidomîne, bi armanca avakirina şert û mercên ewlehî û azadiya wî me di 27 Mijdara 2023 de dest bi greva birçîbûnê ya bêdem û dorveger a ji bo deh rojan kir. Lê em dixwazin ku hûn li hemberî vê çalakiyê bêdeng nemînin. Di vê mijarê de bi rola xwe rabin, bikevin nava hewldanan û berpirsyariyê li xwe bigirin. Belê guhdarên hêja ji xwe jî ev daxuyaniya girtiyan bû ji girtîgeha Espiye Tîpelaya Gîresonê ku bang li partiyên siyasî, Meclîsa Dewleta Tirk ku bi erkê xwe rabin, pêşî li azadiya fîzîkî ya Rêber Apo vekin ku da ku ji bo rola xwe ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd û gelek pirsgirêkên bingehîn li Tirkiyeyê rabe. Niha jî di rêzê de ji Gulbuhar Çetîn nameyeke ji bo Fexredîn Kocakaya ku li girtîgeha Tîpa F a Boloyê dimîne nameyek şandiye. Ji Gulbahar Çetîn nameyek ji bo Fexretîn Kocakaya li girtîgeha Tîpa F a Boluyê dimîne. Merheba hevalê delal. Destpêkê ez di şexsê te de hemû hevalên li ba te silav dikim û hezkirinên xwe pêşkêş dikim û bi hesret hembêz dikim. Ez dizanim ku tu yê kêfxweş bibî, da ku piştî demeke dirêj tu yê nameyekê bigirî. Ez bawer im tu yê jî texmîn dikî bê ez bi coş û hesretekê dijîm dema ez sohbetê bi te re dikim. Belê, ev demeke dirêj derbas bû. Bi awayekî giştî agahiya me ji rewşa we çêdibe. Bi rastî tenê ku moralê we baş be ne bes e. Ji ber ku tu li devera ku tu heq dikî bimînî, nemînî ev ji bo me ne têrker e. Em dizanin ji bo hûn her dem baş bin û bi fîzîkî azad bin hewldan û keda me têrê nake. Ji lewre ez rexnedayîna xwe didim. Ji bo ez bibim parêzer hê gelek xwendina min maye. Ez di nava dersan de li hemberî zoriyan li ber xwe didim. Lê mereq neke. Her dem armanca min ev e ku ez di nava şagirtan de di rêza pêşî de bim. Ji xeynî vê ger tu pirsa rewşa min bikî, rewşa min baş e. Ji hevdîtina dawî û vir ve ez hinekî mezin bûm. Ez bawer im te bihîst ku hevalê me Şehrîban bûye stêr. Ji xwe ji wê û şûn ve min ji bo wê her tim nivîsandin dereng xist. Bi rastî min nema dizanî ez ê çi binivîsînim. Dibe ku hinekî bi bêdengiyê ve derbas bibe, lê belê ez ê girêdayî bîranîna wê bim. Min çiqas xwest wê bibînim lê mixabin derfet çênebûn. Ev bi xwe jî di min de êşeke ku ez ê ji bîr nekim da jiyandin. Ez ê tim hewl bidim ku bibim wek wê û layîqî wê bim. Belê hevalê min ê bedew. Niha min xwest tenê silavekê li te bikim. Ji ber ez ê nameya xwe li vir biqedînim. Eger dersên min hinekî sivik bibin, belkî ez ê dîsa ji te re binivîsînim. Ez dizanim ku rojên hevdîtinê nêzik bûne. Heta wê rojê ku em hev bibînin li xwe miqate bin. Ez careke din di şexsê te de hemû heval û malbata wan bi hestkirin silav dikim û rêzên xwe pêşkêş dikim. Silav û rêz, Gulbahar Çetîn, 31 10 2023. Belê gudarên hêja niha dirêzê de jî tora nûçeyên me. Girtiyê 30 salan Mutlak Tozun li girtîgeha Tîpa T a Akhisarayê ya Manîsayê ji ber pirsgirêkên tenduristiyê ji nexweşxaneyê re hate rakirin û di derbarê wî de biryara tehliyeyê ya bi şert hate dayîn. Malbata Tozun xwest ku tedawiya wî li Wanê bidome. Ji ber vê yekê di duyê Adarê sewqî Wanê hatibû kirin. Tozunê ku sewqî Nexweşxaneya Perwerdê û Lêkolînê ya Wanê hate kirin, bi şev rewşa tenduristiya wî giran bû. Tozun di saetên sibehê de jiyana xwe ji dest da. Hate diyarkirin ku cenazeya wî ji bo veşartinê wê bibin navçeya Panûs ya Agiriyê. Gel ji bo cenazeya Tozun ku piştî 30 salan dîlgirtinê li ber sînorê mirinê hatibû berdan, wergirtin herikîn ber bi nexweşxaneyê. Tevî malbat, xizm û hevalên wî yên girtîgehê, Parlamentera dem Partiyê Perwîn Buldan, hevşaredarên bajarê Wanê Neslîhan Şedal û Abdullah Zeydan, rêveberên Meya-Der, Tuayad-Der û gelek kes hatin ber nexweşxaneyê û ji malbatê re sersaxî xwestin. Konvoya ku cenazeyê Tuzun wergirtin ji bo veşartinê ber bi bajarê wî navçeya Panûsê Agiriyê bi rê ketin. Girtiyên siyasî yên li Girtîgeha Jinan a Bakirkoyê piştî hevdîtinê derxistina pêlavan li ser wan hate ferzkirin. Girtiyên piştî ku hevdîtina malbat û parêzeran pêk anîn, dema vedigeriyan qawişan di lêgerînan de derxistina pêlavan li ser wan hate ferzkirin. Hate diyarkirin ku girtiyên ku ev pêkanîna heqaretê red kirin ji aliyê girtiyanan ve hatine derbkirin. Parêzera diyar kirin ku ev du hefte ne ferzkirina derxistina pêlavan didome û wiha gotin, Pêlavên girtiyan teslîmî wan nakin. Girtiyan diyar kirin ku ew ê serlêdana sûcê bikin û heta dawiyê li dijî her cure zextan li ber xwe bidin. Sedema vê ferzkirinê ji girtiyan re nabêjin. Koordînasyona Şopandina Grevên Birçûbûnê ya bajarê Wanê, Şaxê Komeleya Hiqûqnasan ji bo Azadiyê, UHD, ya Wanê, Şaxê Komeleya Mafê Mirovan, IHD, ya Wanê, Komeleya Piştivanî û Alîkariyê bi Malbatên Girtiyan re ya Wanê, Wan Tuhayder û Odaya Pijîşkan yê Wanê ya Culemirgê û Şaxê Sendîkeya Kedkaran ê Xizmetên Civakî û Tenduristiyê, ses, ya Wanê û Weqfa Mafên Mirovan a Tirkiyê di navê de rapora xwe ya têkildarî girtiyan eşkere kirin. Rapora ku Girtîgeha Tîpe F a Wanê, Girtîgeha Wanê, Girtîgeha Tîpe L a Panosê, Girtîgeha Tîpe T a Xelatê, Girtîgeha Tîpe T ya Bayburtê, Girtîgeha Tîpe T a Beşîkdozê ya Trabzonê û Girtîgeha Tîpe L a Kalkendere ya Rîzayê digire nava xwe, li Eywana Konferansa Tahir Elçî ya Baroyê hate eşkerekirin. Yek ji parêzerên UHD'ê Medenî Gur da zanîn ku li girtîgehên ku di meha Sibatê de serdana wan hatin kirin, çalakiya greva birçîbûnê ya bi daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan û çareseriya pirsgirêka Kurd hatine destpêkirin didomin. Gur bal kişande ku pêkanîna tecrîdê binpêkirina mafê jiyanê ye û got, Diyar e ku girtiyên li Girtîgeha Îmraliyê têne ragirtin, bi girtiyên li girtîgehên din ên Tirkiye re xwedî heman heqan in. Nabe ku pêkanîneke şexsî were kirin. Ji ber vê jî mijara ku tê xwestin rakirina pêkanîna tecrîdê ye û ev jî bi awayekî zelal li dijî mewzûata hiqûqî ye. Gur binpêkirinên mafan ên ji wan re hatine ragihandin wiha rêz kirin. Li hin girtîgehan kontrolên tenduristiyê yên rojane yên girtiyên di greva birçîbûnê de ne qet nayê kirin. Li girtîgehên ku kontrol lê tê kirin jî ji aliyê pijîşkê revîrê ve nayê kirin. Carna ji aliyê xebatkarên tenduristiyê ve û carna jî ji aliyê gardiyanan ve tê kirin. Li hin girtîgehan îaşeyan qet nadin girtiyên ketine greva birçîbûnê, li hin girtîgehan jî xwê, şekir û karbonat jî tê dayîn. Îaşeyên weke mast û ava fêkî her wekî din nayên dayîn. Bi taybetî li girtîgeha Tîpe F a Wanê îaşeyan nadin girtiyên ketine greva birçîbûnê û destûr nayê dayîn girtî bi pereyên xwe ji kantînê kirîn û firotinê bikin, ber vê yekê jî ji ber astengî û sînorkirina rêveberiya girtîgehê çalakiya greva birçîbûnê veguheriye rojiya mirinê. Ji bo girtiyên dikevin çalakiya greva birçîbûnê vîtamîn B yek gelekî girîng e. Li hin girtîgehan ne vîtamîn B1 û ne jî vîtamîn kompleks û B12 jî qet nayê dayîn. Ji me re hate gotin ku li hin girtîgehan cezayên disiplînê yên bi rengê bêparhiştina ji aktîvîstên çandî û sporê li hin girtîgehan bêparhiştin an jî sînorkirina amûrên ragihandinê tê dayîn û li hin girtîgehan girtiyên dikevin greva birçîbûnê bi taybetî ji girtiyên din têne dûrxistin û dixin qawişeke cuda. Şaxê Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê UHD ya Ruhayê rapora xwe ya têkildarî binpêkirinên li girtîgeha Tîpe T a Tokatê eşkere kir. Hate diyarkirin ku rapor piştî hevdîtinên rû bi rû yên bi girtî M S H D S O û M A re hatiye amadekirin. Di raporê de hate destnîşankirin ku ji ber ferzkirina sepandina lêgerîna nava dev, girtî naçin nexweşxaneyê û ji ber ku girtî M T li dijî vê sepandinê derketiye, cezayê qedexeya hevdîtinê ya ji bo mehekê lê hatiye birîn. Bi domdarî di raporê de ev binpêkirin hatine rêzkirin. Hate ragihandin ku aktîvîteyên civakî zêde têne astengkirin. Piştî greva birçîbûnê girtî di mijara bikaranîna mafê tenduristiyê de zehmetiyan dikişînin. Cezayê disiplînê yên ji ber greva birçîbûnê têne dayîn zêde bûne. Di dema greva birçîbûnê de xwê û lêmûn kêm tê dayîn. Hejmara pirtûkan ji bo her girtiyekî bi pênc pirtûkan hatiye bisînorkirin. Bi hinceta fealiyetên rêxistinê nameyên girtiyan têne reşkirin û wisa têne şandin. YS da zanîn ku Ji ber vê sedemê cezayê disiplînê lê hatiye birîn. Hate ragihandin, name dereng tê dayîn. Nikarin xwe bigihînin weşanên bi kurdî. Tu encam ji serlêdanên ji îdareyê re têne kirin nayê girtin. Di çerçeveya mafê agahîgirtinê de tenê destûr çend kanalên TVyan û weşanê tê dayîn. Lêgerîna tazî tê ferzkirin, di nava sê şeş mehan de surgunên navxweyî têne kirin. Di dema surgunên navxweyî de eşya bi hûr bi kûr têne kontrolkirin. Di dema lêgerînên di qawişan de alav têne texrîbkirin. Di çûyîna revîran de pirsgirêk tune yê, li odeyên hevdîtinê qeydên deng û dîmenan têne kirin. Girtiyan got ku biryara girtina qeydên deng û dîmen bi wan re nehatiye parvekirin. Hate destnîşankirin ku ji ber helwesta tund a Lijneya Îdare û Çavdêriyê, tahliyeya girtiyan her tim têne talûkirin û poşmantî li wan tê ferzkirin. Di berdewamê de têkildarî rewşa girtiyên nexweş jî wiha hate gotin, Girtiyê bi navê RE nexweşê penceşêra mîdeyê ye, HD nexweşê behçetê ye, SO nexweşê akut gastrît û zerika kronîk e, AD jî nexweşiyê penceşêra kolonê ye. Girtiyan da zanîn ku di dema sewqîkirina nexweşxaneyan de pirsgirikan dijîn. Hate destnîşankirin ku girtiyên nexweş nikarin xwarin li gorî nexweşiyên xwe bixwin. Hate ragihandin ku Lijneya Îdare û Çavdêriyê xwedî helwesteke tund û tahliyaya girtiyan taloq dike. Kesên ku 30 sal in girtî nin nayên berdan. M S, M Ş K û A D dane zanîn ku îmzeyên wan hatine şewtandin. Hate tespîrkirin ku qeydên deng û dîmenên ku odeyên parêzeran têne girtin, girtiyan gotin ku biryara qeydên deng û dîmenan ji wan re nehatiye ragihandin. Di encama raporê de wiha hate gotin, Tu rewakirina binpêkirinên mafên mirovan û derhiqûqiyan nînin. Divê peywirdarên cemaweriyê li hemberî mafên mirovan rêzdar bin û peywirên xwe li gorî hiqûqê bi cih bînin. Divê rêveberiya girtîgehê rêveberiyeke baş, şefaf, demokratîk û ji bo mafên mirovan rêzdar bixe meriyetê. Divê berpirsyariyên xwe yên di destûra bingehîn û qanûnê de bi cih bînin. Divê dawî li binpêkirinên li dijî girtiyan bînin. Em hatin dawiya bernameya xwe bi navê Radyoya Dengê Gel. Ez Mistefa Rêzan li ser teknîkê hevalê me Rêjder.